Ev rûkê ya diyar e ku şerekê gelekê dijwar ed gel bisermana û îslametiyê tête kirin. Heta ev rûkê sehkê gelek cara ez bi xwe yê çû heta ez şiyayê deftera bo eyalê xwe bikirim. Min 20 defter yê veday. Heta min defterek rakirî ku taswîrê seyarekê ser bît yan jî yê sefînekê ser bît yan yê çiyayekê yan yê darekê ser bît. Ev taswîrê dê hemê înhirafî ne. Heme ew taswîrin. Yê ku nîşa eyalê det teberruc tiştekî adî ye. Yê ku nîşa wan det ku şizûz regezbazî tiştekî adî ye. Ji ber hindê wextê tu heta çanteyê bo eyalê xwe dikirî. Heta ew pêtivî dîş iş çi iş qirtasî û ev her wesa defterê medresê. Sehke ew taswîrê ser evim evê deftere henê. Sehke ew taswîrê ser evi çantê henê. Kanê ew taswîre yê gel qiyem û mebadi'et bisalman diguncît yan jî ne. Ev rûke şer yê gel qiyem û mebadi'et mirovê bisalman tête kirin. Heta şeva nahiyet henê ve. Çünkü eger ew şiyan biçîkatî de ev biçîkê henê înhirafeke eqedî li dev çêkin. Înhirafeke exlaqî çi ser çêkin û gave ew komelgehê ser evan biçîkê tenê ava ava bîtin dê munherif bîtin cizriyen. Xwe dê pirah û rîşal vey munherif bît. İzin dema tu tiştekî bo eyalê xwe dikirî sehke ev tiştê henê yê ser. Û vê çende henê dilpêvemana xwe diyar neke. Tu bêje eyalê min ev e viya. Nexêr, tu vê qiyem û exlaqê wî li defte giringtir bîtin ji rexbeta wî. Ez bîtinek cara eyalê mirovî divê destê xwe bikete her du têlê dikare bê. Lê belê dilpêvemana te ya dirust ev e ya tu rêkê lê bigirî. Naçê dibêjî hindî daxwaz kir, hindî daxwaz ji min kir, ji ber hindê kire girî gotiye ez ê destê xwe keme her du têlê dikare bê, min jî rêk dayê. Kes we nabêjît. Çünkü ew dizanît misoger evê çende henê xeteriyat ya ser evê biçikê henê hey. Ji ber hindê baş bizane. Evan taswîrê tenê ew ew ser deftera xwe dibîn. Heta ew dev rûket kitêbê medresê de jî tê têne tabe kirin. Bara pitir ji wan taswîra taswîrê înhirafî ne. Ji ber hindê divê wextê biçikê me tête mal. Em bo diyar kin ku ev tiştê henê yê xelet e û digel dînê te naguncît. Ji ber hindê ya fere mirov bisalman gelekî li biçikê xwe yê hişyar bît. Çünkü her carek înhiraf li dev biçikê çê bît ser evê fîtrata Xwedê ser çê kirî dê gelek û gelek ya bi zehmet bît tu ev berê evê biçikê henê bide başî.